Belavbûna vayrosê korona û dîsan girobûneke dirêj bi nedana mûçeyê welatî û bazar bi hêvî û omêd kirîne. Dikandarên qeza Şêxan jî wisa behsa bazarê dikin û dibêjin, girobûna mûçeyê kartêkirineke herra mezin li bazarê kiriye û bi taybet li qeza û nahye. Xwedê ema mewzuê ratibe tesîr îqlîmî û bazarê Kurdistanê xirê kiriye. Ne bes Şêxan hema bes çekê sentera herekeya tê de heye û derveyî senterê di bacê re çu hereke nîne. Ser vî wes'î dîtina min heta taliya salê nîvek ev bazar nedêne girtin. Xwedê gele tesîra xwe heye yanî sehgesîkê kes lêrê nemaye. Wekî dî jî texîra ratibî yanî eger çî gosa mînê de hema heyveke em neşin ne ecarê xwe bidin ne Mwelîdeyek, ecar e, hemî tişt e em neşin bidin. Û alemek tu dibînî jî yanî çîkê de heye jî bes teban e gelek yanî kes neşid bidê. Bi dîtina dukandarên Şêxan heka barodoxê mûçe û vayrosê korona wisa bimînit, zorbaya dukanan dihêne dayê xistin û yekê jî dihîne ber çav ku nedana mûçey bazar şist kiriye. Xwedê sêdewekî tu dibînê carê berê yanî xebseke xebsed vê sîkê de hebû. So tu dibînê alem gelek bû, şûl hebû. Bes noke yanî ratib nemayne, zî ratibe nadin. Eve sê çar mang in ratib nedayne. Û tesîra vîrusa korona jî heye û hezrê û alem tirsî derkevît. Û xwedî ku şûl wisa be yanî îhtîmal heye gelek dikan bên ezilkirin jî yanî. یەکەم، سەرەتا ڤایرۆسی کۆرۆنا کاریگەرییەکی یەکجار گەورەی هەیە لەسەر بازاڕ. دووەمینیش مووچەیە، مووچە ئەگەر نەبێت کەس ناتوانێت ژیانی خۆی بەڕێوە ببات. ئەم دوو هۆکارە کاریگەریی زۆر زۆری هەیە. Dê dizanîn ku bo demekî dirêje qeyran li pey qeyranê dihêtin û ev ê çendê jî bawerî di navbera xelkê û hikûmetê nehêlaye. Geşekirina bazarî bi welatiyan ve girêdaye. Welatî jî bi mûçeyê ser hikûmetê ve digirêdayne. Gîrobûna mûçeşik kartêkirineke here mezin li bazarî kiriye. Ji aliyekî din ve jî hebûna vayrosê korona welatî û bazar û hikûmet bêzar kirîne. Ekrem Derwêş, Gelî Kurdistan, Şêxan.